چۆنا دەرەوەی وڵاتی بووە بەحس و بازارên سەرەکیên خەلکê û ji ber krîzên nûka herêm tê radborêt gelek ji mamostaya dawama xwe bi cêlan û qesda dervê welatî kirin ji bo jiyaneke xweş û bextewar. Monçedîne mamostay monçeyî sê heyva bû çar heyv. Jîna sê heyva carekê wergirît, çar heyvayî dî carekê werdigirît. Ca mamostay jî tehemmül heta hedekî ye yekî bêhna xelkî firehî heta hedekî rastî. Yani ne ji hedî derketiye. Yê pêçî nebît meîşet bi rê ve neçît dê çît namînît. Her kesekî bît nes bitinê. Sê mamosta birayet êkên ku bîde Sîriya perwerdê ev rûkebere falatê Ewropa çûne û vê ku çarenivîsê waya bide diyar kirin. Bila bez bît em daxwaza ji welayanên siyasî dikin. Ew ê berî bangeşê çend soz û peyman dane xelkê ku li xelkê bibin xudan. Erê heta nûke jî çendîn kes û çendîn hewlatî berev welatên Ewropa çin vê ku çarenivîsê wa ji bêde diyar kirin. Xwîndevanek jî dibêjit ji ber kewdan û krîzên noka û nedana mûçey mamosta xwîndevanên wan bêzar bûne ji vê jiyanê. Lewra ew dibînin çûna derve bedî lê vê jiyana wan bi zehmeta. مستقبل ما چونه و 2 سال مستقبل ما صفره ما چش مستقبل خو فيم نكريا مستقبل ما هر برزه بويا ذوق ما مستوى طلبان ما حتى في معيشه خو بقرا ام نمازاني ام چبكن لو ما چا خارج ولاتي ام نمازاني چش بكن هاریکا رهبری گشتی پرورده پارێزگا دوکت بێژت حتا نۆکا بێتر ji 300 mamostaya daxwaza mileta bê mûçekiriya ev mebesta çûnê bo dervê welatî û bi taybet li perwerdeyên şêxan û şingal û tilkêfê û dîsan dibêjit ev çanda dê karîgerêka mezin li prosesa xwendinê ket li deverên wan. Ta ev rûke 394 mamostaya moleta ya bo hatiye danîş ev mamostaya مامۆستایت بنەرەتن و هەروەسا مامۆستایên ئامادەینە هەمی پێک ve li seranserî parêzgeha dihûkê hemî qezayên xwe vekom bî kartêkirin taybet li wan deverê we behs jê kirî ku bêjin li devera şingala yan tilkêfe yan şêxan yan bêguman neger mamosta rêjeka zor jê moletê werbêgirin dê kartêkirina xwe hebît lê ser millet me wekû rêveberiya perwerdê û herwesa serpereştiyara û perwerdeyên qeza بدویت چاره بکن افجار چوابیت چپریکا برهفبیجا چونا dervê welatî bûye nerîteka rojana nebtin işleya xelkê bêkar ve belkû ev ê carî işleya mamostaya ve ku piraniya firmaberên hikûmî pêktînin û çûna wan jî wekî kes û karên wan dibêjin ji bo pêkînana jiyaneke bextewar e. Omer Reşîtê Nartî Şêxan.